Dema te baş bûya bo. Ehla û sehla ser çavan. Çawa yê? Baş sax be. Karin te nas bikin. Ez Ebdulezîz Cemîl Mihemed im. Ji Xeta Lêliyê me. Ser çava te tu ji bajarê Qamişlo yî. Bajarê Qamişlo me. Ser çava ya bo. Tu çi karî dike? Kar û xebatê we çawa jiyana xwe derbas dikin? Xwedê hevalê bi 45 salê me ser vê riyê me. Ser vê xeta Lêliyê çixulim. Ev 45 salê min çêbû. Yanî ji 70 heta niha ser vê xeta Lêliyê çixulim. Ev 45 sal derbas bû. Em ser şêya tekşî, tekşiya min e ser ser çixulim. Ya bo hûn tu ji beledî ya tu ji gundayî? Em berê li beled bû bes yanî beriya 60 salî de 50 salî de em hatine gund hatine beled. Berê em li gunda bûn. Jiyana gunda ji te re xweş ya jiyana beleda? Bi Xwedê wextê ez li gunda bû ez zarok bûm. Yanî emrê min em emrê biçûcik bû ez zarok bûm em zû hatin beled û em li beled eyşîn em li vê de li hilêliyê bi xwe eyşîn. Belê ya bo. Ya bo tu çi dibêjî ji bo ev rojava wedeyê rojava têr derbas bi tu çi tu çi ji bo vî wedeyî dibêjî? Ê wela ji bo wedeyê rojava em Tev di kêfxweş in ku îro ku yekî wek General Mezlûm Ebdê û Serok Mesûd Barzanî li hev dû rûdinên û yekîtiya xwe çê dikin, em gelekî kêfxweş in û em em canê xwe xwîna xwe bi wan re ne. Erê wala. Belê ya bo. Em jî ji bernama Tûrkê pirsa ev tûrik im re yê bi min pirs û diyariyê xwe xistinê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva re ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jêr? Kerem. Ka em bi hev re pirsa xwe derxin. Ne zehmet be. Na na. Pirsa me dibêje Kongra Star di kîjan salê de hat damezrandin, hat avakirin? Kongra Stara walla ez. Ka ji te re ixtiyarata bêjim. Dibêje di sala 2005, 2008, 2011, 2010. Walla 2008 dibêjim hatiye saz kirin. Dibêje 2008. Tu naguhere. Xwedê ez naguherim. Tu çi ser zaniya bo û ji bo çi hat avakirin? Ê kongra ser hat avakirin yanî tiştekî baş e ji bo meselê lihevhatinê ji bo meselê yek dawa heqê xwe bike pê re dibe yanî texsîr nakin yanî ev ji bo wilo hatiye avakirin ji bona milet hatiye avakirin. Ji bona milet. Te got di Kongra Star di sala 2008 de hatiye avakirin. Bersiva te yî dawî jêr? Walla jêr ew. Na kwer. A dawî ew. A dawî. Dem baş ya bo? Hele dem baş ser çava de sere. Çawa ye? Ey sax be Rabbî. Elhamdülillah. Em kan te nas bikin. Silêman Cuma ji taxa Hilêliyê min. Taxa Hilêliyê. Tu ji bajarê Qamişlo taxa Hilêliyê yî? E. Temam. Walla me dî em dibûlo dimeşiyan me dî hûn nan lê dixin me got kala em werin sohbetê bi wer bikişînin. Ehla û sehla ser çava. Ev nanê delal hûn çawa lê dixin hûn çawa hevîr dikin? Lê em çar emal in li vê de. Yek vê de ê hevîr e û vir cê dibêjin req, cê dibêjin req û vê de dernaq û vê de xebas. Herê karî û şikleke yanî. Herê karî şikleke. Û ji bo hevîr jî nû hûn sibeha zû re dirok dibêjim nû. Ê beragir û ê hevîr saet 5 tên. Ew hevîrê xwe ew hevîrê xwe dikin û girêkê xwe radikin. Îca heya ê me şeş û nîv heft em digirin vir. Îca em karê xwe dikin û milet tê nanê xwe dibin û dirin. Ew hevîr bi xwe wext wextek jêr lazim e ki bê çêkirin. Erê wextê wê yanî ser xemîrê dibînê. Yanî ku bixwazin zû wê xemîrê zû gelekî têxênê û nexwazin zû wê bêhna fire têxênê. Xemîra hindik ji bo ku bêhna fire derkeve. Ya bo ji kengî de hûn di vî karî de in? Xwedê ê me ev camêr berî min ji min kemtir e. Ew şixulê 20 salî wî çêbûye. Ê min 13 salî çêbûye. Ew ew jî şixulê şeş heft salî a li wê de ê li wê de çêbûye. Û xortê hat şixulê salek wî çêbûye. Quwet bi ya bo. Quwet bi ji we re. Em jî ji bernama Tûrikê pirsa ev tûrik min re yî min pirs û diyariyê xwe xistinê. Înşallah. Ez ê pirsa xwe ji te bikim. Te bersiva rast da, xalê meydin jî kar bersivê bide. Bo bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim we. Hûn hazir in jê re? Ka em bi hev re pirsa xwe derxin. Kerem çi ye? Înşallah em karibin. Înşallah. Pirsa. Pirsa me dibêje, Komkujiya Şengalê di kîjan salê de pêk hat? Sala 2015, 2019, 2014, 2012. Xwe yanî ev tişta çi yanî ne zû ye ne 12 ye xwe û belkî ez dibêjim belkî 15 bê welleh. Dibêjim 2015 bê. Ew çar heb in a rast di nav wan de yî te got ne 12 ye. Ma sê heb. 2015, 2019, 2014. Wa ew dibê 14 belkî 14 bê nizanim. Dibê 14 û tu dibê çi? Ê me dibêjim welle dibêjim ne zewde yî belkî belkî êm dibê 15 yî dise welle. Xalê me yî din got 14. Wî got 14. Tamam. Çi tê bîra te ji wê çaxê tu çi ser zanî? Xwedê ser Çingalê ez zanim Şingalê ez zanim yanî ev dewaiş çûnê û camêra reviyan û û û malê wa talan kirin û te'del wa kirin zilm wa kirin. Camêra hatin hinek hatin vê de û hinek çûn şimalê me Kurdistanê yanî şerpeze bûn yanî. Ew bi xwe li Iraqê Şingal li Iraqê Şingal li Iraqê çêbû bi DAIŞ ketê çeteyên DAIŞê bi alîkariya dewleta Tirk a dagirker bû. Bi bi alîkariya wê ketin Şingalê de û miletê me yê Êzîdî perîşan kirin. Heval ew jî kurmancê men in û birê men in û xwêyê men in yanî em giş yek in yanî înşallah. Gelek tehde wê çaxê li wan hat. Gelek tehde yanî ew talan kirin careke yanî tiştê Gundê wa rast kirin. Heta namûsa wa erda wana çûye. Belê belê. Bersiva me yê dawî te got di sala 2015 û te got 2014. Bersiva rast kîjan e? Tu naguhere. Ez û ew wek ev yanî ferqî tune ew birê me yî ma ferqî tune ez ew wek ev yanî. Dem baş te re. Sax bê, ser çava, sala. Çawa yê? Sax bê. Elhamdulillah. Em kan te nas bikin? Ez Kawa me. Ji taxa Hilêliyê. Ji taxa Hilêliyê me. Hûn çi karî dikin li vir? Em motora diselihînin, teslîha motora ye erê wela. Tiştek ji me re lazim bû nê alîkariya me bikin? Erê çima me alîkariya we nekin? Erê yaw. Spasiya we dikin. Sax bê. Sax be. Hûn çawa jiyana xwe derbas dikin, kar û xebatê we? Xwedê bi zorê em derbas dikin. Yanî hesab carna şixul heyî carna şixul tune yî. Rojê adî wilo yî hew jê pêv tune yî wela. Ji bo ev rewşa Rojava çêdibe hûn çi dibêjin? Ev Xwedê Teala vî miletê gişî bistirînê bi xêr û silamet û bi Xwedê em giş yek in û em giş dost in û ev bi Xwedê. Yekîtiya gelê Kurd em dixwazin bi tevahî. Eh, yekîtiya gelê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê. Eh. Belê rast. Em jî ji bernama Tirkiyê pirsa ev tûrik min rey min pirs û diyariyê xwe xistinê. Ez ê pirsekê ji te bikim te bersiva min rast da ez ê diyariyekê bidim te. Pirsê me civakî ne, dîrokî ne heseb. Tu nesîbê xwe. Hazir î jêr? Çilo yanî ez? Ez ê pirsa xwe ji te re derxim. Ne? Û pirsa ji te re derket te bersiva wê rast da ez ê diyariyekê bidim te. Ê xem nake bera xwe. Hazir î jêr? Ka em hev re pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje, Rojnamegera Cîhan Bîlgîn li ku derê şehîd ket? Cîhan Bîlgîn. Cîhan Bîlgîn? E. Rojnameger bû. Berî fetrakê şehîd ket. Li ku derê? Dibêje li Pira Qereqozaq, Minbic, Kobanê, riya di navbera Sirîn û Tişrînê. Tişrînê. He. Ka ez dîsa ji te re bêjim, ew çar hebin a rast di nav wan de yî. A rast di nav wan de yî. Te rojnameger Cîhan Bilgîn te nas kirine? Cîhan Bilgîn welleh min nas nekirina. Bes li Tişrînê ez dibêjim şehîd ket. Berî fetrakê berê diçû dişopand. Rewşa ku çêdibû û li wir çeteyên dewleta Tirk erê sehafî bû berê. Tişrînê ew û camêrek dijî pêr. Li wir şehîd ket. Dibê ka li ku? Dibêje Pira Qereqozaq, Minbic, Kobanê, riya di navbera riyekey di navbera Sirîn û Tişrîn, bendava Tişrîn. Tişrîn bû. A Qereqozaq, bendava Qereqozaq a Tişrîn. Ben Pira Qereqozaq, Pira Qereqozaq li halê û seda Tişrîn yek e. Erê seda Tişrînê çi bûn wê dekê e Tişrîn bû e. Ne bi xwe li sedê bû bes riyek di nav de hebû navbera Sirîn û Tişrîn de bû. Erê li wê dekê. Ji li wir. Dibêje li wir şehîd ket. Belê temaşevanê me gera me di nava bajar de berdewam e. Hîn pirs û diyariyê me mane. Ka bi me re bin em bi hev re bernama xwe bişopînin. Dem baş te riya bo? Ero sar ser çavê min dem baş arne wesalim. Çawa ye? Baş im sax bin hemda ser çavê min arne wesalim. Welleh me dî tu lo rûniştî me got kala wer em pirsekê ji te bikin. Kerem bik kerem bik ser çavê min arne wesalim kerem bik. Em ji bernameyê Turkê pirsan e em li nav bajar digerin em pirsek em pirsa ji xelkê dikin ê bersiva me yê rast bide em diyariyekê didênê. Ser çavê min ya ehlen wesalim kerem bik. Ka em bi hev re pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje kengî roja zimanê kurdî ye? Kengî roja zimanê kurdî? Dibêje di pazdeh gulanê, bîstê gulanê, nozdeh gulanê, çardeh gulanê. Di 15 de yî? Ez bêqey di 15 de yî. Bêqey di 15 de yî. Bawer jê? He inşallah. Bersiva dawî? A dawî ya rast. Ya bo tu zanibê kî tîpê kurdî danî? Tîpê kurdî tu zanibê kê danî? Na wala. Na na wala. Tîpê kurdî Mîr Celadet Bedirxan danî. Cara yekem wî danî tîpê kurdî û me got roja zimanê kurdî te got di 15 gulanê de ew roja wê ye. Mîr Celadet Bedirxan e rast e. Bersiva te yî dawî? A a dawî ew e. Dem baş bo te? Çawa alo sala. Çawa ye? Walla bira sax bûn çawa ne? Spas dikim. Em kan te nas bikin. Ez Ehmed im. Serêkaniyê bes em hatine koçber in hatine Qamişlo. Serêkaniyê hûn hatine Qamişlo. Ser çava bû. Ji dema Serêkaniyê çete ketênê hûn cî dihatin Qamişlo. Di 2019 de bû. Çete ketin Serêkaniyê re em derketin em hatin vir. Bajarê Qamişlo çawa dibînî? Baş bajarê Qamişlo baş. Bajarê Evînê yî jê dibêjin. Evînê yî bajarekî mezin e na Qamişlo baş. Belê. Tu çi karî dike? Ev mehela min e, mehela me yê asmanê ye û xudra jî. Hûn çawa jiyana xwe derbas dikin? Kar û xebatê we çi ye? Wek bêva dinya sermayê ev rewşa ser roj ava derbas dibe? Walla rewş bi zehmetî derbas dibe. Bes li ême em ber dikana xwe ne, na elhamdulillah şixul baş e. Û astengî jî hene ne eno tune. Ti te'bê nebîne ti nikaribi şixulê, ti fêdê nake. Ev e karê me. Û hereka sûkê çawa ye? Baş e, bi şekil am baş. Baş e, bi şekil am. Gor ana es'ar jî wilo rê giş vebûn, es'ar pişkî daketine ne. Es'ar daketine. Erê es'ar daketin, es'ar ferqeyî ji ana û ji berî meselen mehekê didoa. Es'ar ferqeyî, se'ra dolar ferq dike, dolar daketiye. Evana giş ji es'ara kêm dibe. Erê rast. Em jî vegerin bernama xwe. Bernama me ev navê Tûrkê Pirsayî. Navê bernamcê me Tûrkê Pirsayî. Ev tûrik min re yên pirsê xwe û diyariyê xwe xistinê. Oy sav Rabbî. Ez ê pirsa xwe ji te bikim, te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Ê înşallah. Hazir î jêr? Hazir im. Gerek. Ka em hevir pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje, Şêx dibêje, Kerem tu rûniştî bare mişlê. Dibêje, Şêx Meşûqê Xiznewî di kîjan salê de şehîd ket? Sala, 2004, 2005, 2008, 2006. Na, Şêx Meşûq wê 2005 be. Li en 2005 gava ehdasê Qamişlo em ji hepsê derketin, Şêx Meşûq rehma Xwedê lê be ziyarakê hat Serê Kaniyê. Ji xwe piştî ziyara wî Serê Kaniyê çû û hat girtin. Wê çexir Şamê hat girtin û cenazeyê wî jî li dêrê dîtin. Tu bawer bû ji bersiva xwe te çî te got 2005? Ê ne, sala wê em derketin. Sala wê em ji hepsê derketin, em di hepsê de bûn. Ji ber ehdasê Qamişlo em di hepsê de bûn. 2004 em ketin. 2004 de dî şoreşa Kurdî a Rojava dest pê kir xwe dî melebe, meleba 12 Adarê. A 12 Adarê. Piştî wê 2005 em derketin, hat wek nego serhildanek da hepsiya gişî. Bajara gişî geriya. Yek jê em bûn. Yanî hat serê kaniyê û me wî dî. Piştî cem me çû fetrakê hat girtin, li Şamê hat girtin û talê jî piştî fetrakê cinazî wî li dêrê dîtin. Sebeba girtina wî çi bû tu dibêj? Girtina wî ez dibêm a ew ew sekinandina bi hepsiya re bû. Dawa doza xwe kurdî kir, dawa doza gelê xwe kurdî kir ji ber vê yekê. Mewaqif. Rejîma Beis wî girt. Rejîma Beis wî girt. Wê çaxê mewaqifê wan ê mala Şêx Meşûq berî 2004 a yanî belkî me kesî nas nedikir. Bes lê di 2004 a de Şêx Meşûq gelkî xwe da pêş. Xwe da pêş û jiyana xwe jî ji xwe ji ber vî tiştî ji dest da. Lê şehîd ket. Me got Şêx Meşûqê Xiznewî di sala 2005 a de şehîd ket. Bersiva te dawî. Ew. Dema te baş biya bo? Te jî baş be sax. Çawa yê? Sax bi mama. Kan te nas bikin? Ez Sultanê Cimo min serê kaniyê me ez. Ser çava bi te. Wallah me dî û tu xalê min hûno rûniştîne me got em jî werin çivatê wer bigerîn. Ehla û sehla ser çavê min. Spasiya te dikim ya bo. Te got serê kaniyê min. Hûn hatine bajarê Qamişlo. Erê wela destpêkê te dî em jê derketin û em hatin vê de. Hûn neçûn derek din, hûn çî dihatin Qamişlo? Em çûn Hesçar te dî rê dûr re bû em hatin vê de û ew em derket neçûn. Bajarê Qamişlo çawa dibîn? Wela bajarekî xweş e. Erê wela xweş e. Hûn çawa jiyana xwe derbas dikin, hûn bi çi mijûl dibin? Wela jiyanek ne wer yanî elhamdulillah elhamdulillah xweş e xweş e. Ji bo ev rewşa Rojava têr derbas dibe tu çi dibêji? İnşallah wê xêr be pêş de. İnşallah bisna Xwedê Teala. Em dua dikin ya Rabbî. Yekîtiya Kurdan dixwazin. Em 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 berî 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 50 salî vî tiştî dixwazin. Ne nû ji îro sibe. Berî 50 salî em dixwazin bibin yek. İnşallah çi mavê me be em ê bigihênê. İnşallah bizna Xwedê. Ya bo ez vegerim dibêje Ev tûrik min re ye. Bi pirs û diyarî xwe xistinê. Tu vî tûrkî nas dike? Got tu vî tûrkî nas dike? Yani navê wî. Na na tûrik got dema berê tu bi kar tanî tiştekî. Na me nedanîn bes wilo wek zînakê dixistin hindira. Dieliqandin. Bi zimanê Kurdî digotin pîzenkê diza çî çî wilo navkê wilo lê dikirin. Em şêr dibêjin tûrik. Tûrik dema berê de Kurdî heyî nima tê bîra me ji te dibêjim. Samiya bo. Di dema berê de xiradê xwe dixistênê tiştê ji wan lazim bû diçûn çolê bi xwe dibirin. Hûn we li gund hûn we jiyan dikir ya li bajar? Bajarê serê kaniyê bi xwe bûn. Gundê me Qumlî Beled bû. Gund gundê me yî yanî milk milkê Xwedê ê me yî. Ê me girt dû hişto em hatin mezarê xwe na. Hûn li gund bûn? Erê em li gund bûn bes hewşê me li beled hebûn, dikanê me hebûn. Elhamdulillah. Li vê de jî ev dikan a min e, a xile bûye. Ev jî a min e ev dikan. Ya bo we dema berê ça jiyana xwe derbas dikir dixta li gunda ha? We çi dikir li gund? We ça jiyana xwe derbas dikir? We çandinî dikir, hûn li ber pez bûn, we çi dikir? Genim bû, pembo bû. Me keskayî ji xwe ji bo malê diçand, ji bo mala xwe yanî ne ji bo firotanê. Erê wela jiyanak gelkî xweş bû. Jiyana gunda xweştir bû. Bêtir ji jiyana milet xweştir e. Erê wela. Belê yabo ez jî me got ev tûrik min re yê pirs û diyariyê min tê den. Ez ê pirsa xwe ji te bikim, te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Tu hazir î jêr? Ez hazir im bes tê xêr bi xêr be. Tam hevir pirsa xwe derxin. Belê temaşevanê me ev pirs berî ana me hat kirin lê bersiva rast nedan. Em ê ji xalê xwe bikin û wê bersiva me rast bide. Dibêje Kongra Star di kîjan salê dihat damezrandin? Yani çêbû? Çêbû. Sala 2005, 2008, 2011, 2010. Ême dibên mimkin 2011 çêbû. Ez îsa ji te vegerînim sala. Dibêje Kongra Star di kîjan salê di çêbû hat damezrandin? Yani dibê li Sûrî ya? Ee, li Rojava. Rojava. Dibêje di 2005, 2008, 2011, 2010. Ême dibêm ya 2010 ya ya 11. Ême bû min derket. Tu çi ser zanî? Tu ji bo çi hat avakirin? Ji bo hat avakirin ji bo ji bo miletê me ji bo pêş xwe binerin nûçeyî çi tune yê ma ji bo çi Kongra Star? We'yî ji alemê re yanî. Bo rastiyê guhertin û veguhertinê di civakê de rast bike. Te got 2011 de. Ya 11 ya deh. Min wilo derket. Ser yekê. 2005. A dawî, tê ji me re yekê bêj. A da a dawî tu dibê kîjan? 2005. 2005? Te guhert, te got ewilî 2011 na tu bê 2005. A 2005. Em ser a 2005 a bimînin. Wê çêtir be. Na na tu zanin, ez zanim. 2005. 2005 û 2010 û 11 yanî dûrî hev e yanî tiştek tune bû vê çaxê heyanî tu dibêjî mesela 2005. Ma meşaklê vê de belî jî ji ji deha 11 û bê bê diçû. Ew şoreşa Rojava ji 2004 a de dest pê kir. Erê. Dest pê kir me bes me nedî nû Kongra Star çêbûyî 2005 a 2004 a me tiştek nedî. Xwe nedî. Belkî te nedîtib bes ew nû hat avakirin piştî şoreşê. 2005. 2005 a dawî. Merhaba ji te re ya bo. Elo sala ser çava. Çawa yê? Zehmet ser çavê me elo sala çawa ne? Wey çawa. Em kan te nas bikin. Navê me Kamîran e, bavê Raman e. Ser çava bi te. La em dimeşiyan me dît sekinî me got kara sohbetê bi te re bikişînin. Ser çava sala. Spas dikim. Tu ji bajarê Qamişloyî. Tu çi kar û xebatê we çi ye hûn çawa jiyana xwe derbas dikin? Amil in ji xwe dişixulin. Mahalê me yê firûja heye dişixulin tê de. Em jî ji bernameyê Tûrkê pirsa ev tûrik min re ye bi pirs û diyariyê xwe xistinê. Ez ê pirsa xwe ji te bikim te bersiva rast da ez ê diyariyekê bidim te. Hazir î jêr? Ka me hevir pirsa xwe derxin. Pirsa me dibêje ka em vê pirsê biguherin. Me berî ana ev pirs kir me biguherin. Tu mişketin el cime. Gom zalim ne bêje. Belê, şala tê zanibe. Pirsa me dibêje Şêx Meşûqê Xiznewî di kîjan salê de şehîd ket? Sala 2004. 2005, 2008, 2006. Şêx Mehsûd Xeznewî 2006 texmîn dikim. Ew çar ixtiyarat in a rast di nav wan de yî. Bêje Şêx Meşûqê Xiznewî di kî. Ji ber hat girtin. Ji ber Şêx Meşûq. Şehîd ket. Şehîd ket. Nextayê hat girtin. Şehîd ket. 2003 ser çî çêbû 2004 ez karim bêjim. 2004. Çi tê bîra te ji wê çaxê? Şehîd ji bîra mirov ji xwe narin yanî êw şehîd milet pê tesîr bû yanî gelekî milet pê girêdayî û pê tesîr bû yanî mezlûm çû yanî. Xwest dengê gelê Kurd derxe û di wê çaxê di rejîma Be'es de dî wî girtin û şehîd ket. Ekîd, ekîd rast. Te got di sala 2004 a de. Bersiva te yî dawî naguhere. Na, be 2004 ji ber 2003 ew ehdas çêbûn. Na, 2003 tê tune. Na, zan ehdasê ku çêbûn 2004 a te şehîd kir dest min. 2004 ehdasê çêbû dest pê kir. Tamam di Rojava de ehdas şoreşa Rojava bû. Te got 2004 a de. Bersiva te yî dawî? Çar. Çar naguher. Naguher. Belê ya bo bersiva rast 2014 ye. Xalê meydin bi ser ket. Her bijî ji te re xalo. Kerem kev jî diyariya te yî. Ka. Sax. Her bijî ji te re bersiva te rast bû. Sax be saet xweş. Kerem kev jî diyariya te yî. Spasiya te dikin. Xwaz dawiyê tişkî ji me re bêje. Sax be mala we ava serva şurutê çê govin çê dikin û Xwedê Teala vî miletê gişî bistirînê her çar parçeyê Kurdistanê. Bi xêr û silamet, giş bibin yek, giş bibin dost, giş bibin heval. Her bijî ji te re were bersiva te rast bû. Çava ehlen we sehlen. Kerem ke ev jî diyariya te ye. Saet xweş im spasiya te dikim. Gelkî spasiya we dikim ser çavê min ye ehlen we sehlen. Xwaz dawî tişkî ji me re bêje. Saeta we xweş û ser vê mubadera hanê ku hûn û xelkê dişecîînin ser zimanê kurdî ya ehlen we sehlen ser çavê min. Hele. Spasiya te dikin saet xweş. Ehlen we sehlen hele. Her bijî ji te re were bersiv rast bû. Erê wela rehma Xwedê lê be. Kerem ke ev jî diyariya te ye. Ser çava. Hêjayî diyariyê. Û bi xêr hatin. Xwaz dawiyê tişkî ji me re bêje. Saeta we xweş be û înşallah serkeftin e û ser ev hevbûna kurdî kurdî jî wilo li hev kirin înşallah ê bajarê me girkî pêş de werin. Wê tişt ne baş hebin. Her bijî ji te re wele rast bû. Kerem ke ev jî diyariya te ye. Ez pir kêfxweş bûm dîtina te. Spasiya we dikim. Spas dawiyê tişkî ji me re bêje. Walla saxiya we, spasiya we dikim. Seta we xweş be. Belê temaşevanê me hêja û delal. Di vê kêliyê de em digihan dawiya bernameya xwe. Ez bi hêvî me we demeke xweş me re derbas kiribe. Li benda me bin heta heftiyeke nû û bi pirsên nû. Bi xatirê we.